Bendava duhukê ji wan bendavên binavodengê û xizmetek amazin gihandiye duhukê. Ji rûyê geşt û guzarî ve her kesê qesta bajêrê duhukê diketin, xwe jî dîtin avê bendavê bêber naket. Li pêşiya vê bendavê eger çi cihekî geştyarî ye, lê şarazeyekî buharê bendav û avan dibêjîtin. Bendav çenda mikon bêdinabî cihê geştyarî li pêşiya wê bîtin, çunke metirsiye bû ser jiyana geştyara. Eva ne tiştekî dirist e her seddekî, her projeyekî ku wekû bête diristkirin rêkeka istînaî û biheyrek an goleka avêl pêş bît û ew sed an ew dî geşt û guzar û xelkek xwe kom ketin il piştwî. Yani eval duhokî çêbûyî vêgavê ev siyaha û ev geşt û guzara û ev dî metirsiyeka heyîş egerekî serekî ew e heke xwedê neket û rojekê metirsiya بيفلازك يشيبو ارتيجيا اول فيدر كي مشكله اگر سد بخو سات يدبن كنترول يفاو سات سدك درست شو اشكالات الفنيل سني نسد دوغش سديت مكمن ايش همير يافا ل ماترسيات فيردا بو بيچندي دائما يعني اساسيات تشتكي سلكيه كو گشت گزار السر ليفين جولا آوه بحيرة بينكرن نيند من سديدة منطقة چندين قطعة لازم بين نويسين منطقة يعني تحذيري Rêveberiya giştiya geşt û guzara parêzgeha Duhokê red diket ku metirsî li havîngeha geliyê Duhokê hebît û dibêjîtin ku kesanên endaziyar û bispûr hene rojane kar li ser vê bendavê dikin. نسبتی کو ما ترسیل سر اوی جهی و جبر سده ریوبریه که تایبت سده و هیا اندازیارو و بسپور شارزا ادوی بواریدا بردوام کار لسرد کن و نابینم هیچ خطری یک لسر گیان حولاتیان گشتیاری هبیتن. Duhok bi geşt û guzara xwe berniyasa û salane rêjeyeka zora geştyaran seredana parêzgeha Duhokê dikin û geliyê Duhokê ku ew jî ji wan cihên geştyarî ye li werzên havîn û biharan geştyaran hembêzî xwe diketin. Belêdû bû çûnên gelek jî dûr bû vî cihê geştyarî hene. Jilayekî metirsî û jilayekî dî pişt rastî. Nijar Mihemed Kursad News, Duhok.